Gelî temaşevana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe de wiha dibêje. Dibêje îza caa Ramadanu wextê meha Ramazanê hat futihat ebwabul cenne dêriyê cinetê têne vekirin. Ve ğulliqat ebwabun nar Dêriyê cehenemê jî têne girtin. Ve suffidetiş şeyatînu şeytan jî têne girêdan. Ji ber ku meheke ewqasî mubarek e, yanî dêriyê xêrê hemî ji însan re divebin. Pêxemberê me aleyhisselam di hedîseke qudsî de Yanî rîwayet ji pêxemberê ji Xwedê aniye. Pêxemberê me ji Xwedê rîwayet dike, dibê Xwedê wiha gotiye, Kullu amel ibni Ademe lehu illa siyame. Gotiye îbadetê însana tev ji wa re ne, sadece rojî ji Xwedê re ye. Mana wê çi ye? Çunku rojî tê de riya tune, tê de gösteriş tune. Însanek mesela dibe bi rojî me, em karin jê bawer nekin. Çima? Çunkî îşareteke ku bi rojî ye xuya nake. Mesela karê herê mitfaqê xwarinê bixwe. Karê herê tuwaletê avê vexwe. Karê herê banyoyê avê vexwe. Yanî rojiya wî ne bellî ye. Girtiye ne girtiye ne bellî ye. Di ara wî û Xwedê de ye. Yanî di rojiyê de riyayî nîne. Te dî mesela carna ne di Remezanê de ye, hinek însan têne bayekî yek xwarinê dideynê, dibê kerem ke were bixwe, dibê wela ez naxwim. Te dimêzêne ku bi rojî ye, yanî dibê ez bi rojî me nayê xwarinê naxwî. Heta ku mesela me wî teklîfî xwarinê nekiriye, me nizaniye ku bi rojî ye. Rojî îbadetekî gîzlî ye. Ema mesela însan wextê çê camiyê li mêş dike her kes dibîne ku va çû camiyê, dibê maşallah ehlê camiyê ye, ehlê cemaetê ye. Li mêja wî tê xuyakirin riyayî heye bi keviyê de. Ya mesela însan diçine hecê mesela ji hecê divegerin navî Heso ye, navî dibê Huseyn. Hecî Huseyn, Hecî Hesen. Navî Elo ye, jê re dibê Hecî Elî. Yanî ew roj ew hec qîmetekê dide wî însanî. Û ji wê ji wê îbadetê jî heqê xwe distêne, dinyayî jî distêne. Navî Elo ye, navî dibê Hecî Eledîn. Ji ber wilo di her îbadetî de riya heye çêbibe. Zekata xwe didê mesela Tu dixwazê ku her kes bibînê ya tu sedeqekê didê tu dixwazê ku her kes bibînê va tu xêrxwaz î. Te dî caran hinek xêra didin hinek însana ku ew ê qarşî wî behsa xêrê wî nake dibe evîna nankor a. Ez sal waqet ez qenciya pê dikim rokê nezikirandiye rokê behs nekiriye. Yaw ma wextê ku tu nan tu goşt niya de tu kezebinê didê pisîkê Tu dibêjî wê bê wê pisîkê te dibê wela vê xêrê bêje. Pisîk wê tiştê ku te daye ya de ew heywana ku te daye de dirajiyê de dixwê û ji ba te diçê. Yani ancak wextê ku yek tişta ji bo Xwedê bike xêrê qezanmiş dike. Ji Xwedê Teala dibê rojî ji bo min e fe innehu lî we ene eczî bî. Yanî ev rojî ji bo min e, mukafata rojiyê jî ez ê bidim. Xêra rojiyê ez ê bidim. Ji wilo heşt dêriyê cinetê ne, heşt dêriyê cinetê ne, yek ji wana navê wî Reyyan e. Reyyan. Ey kiyê dû re derbas bê, ê ku rojî girtine wê derbas bê. Hineke dî nikan derbas bê. Heşt dêrî ne Xwedê Teala dêrîkek xistiye dêriyê rojiyê. Dêriyê navî wî Reyyan e, melaîket wê li ber wî dêrî sekinin, wê bê gelî rojîvana, gelî însanê ku rojî girtine, werin, kerem kin, di vî dêrî re herne cinetê. Yanî ew rojiya me wê bê sebebê çûna me cinetê înşallah. Jûlo Pêxemberê me aleyhisselam dibê wextê kî ji we rojî girt bere xeberê nexweş nebêjê. Yani tu bi rojî, tu di meha Remezanê rojî digirê, xwe aciz neke. Nebê wela go ez rojî nagirim. Serê min têşê, sinirê min çêdibe, ez aciz dibim. Evana weswesê şeytan in şeytan. Şeytan wilo ji te re dibêje û wilo dikeve aqilê te de tu dibê a ez aciz im. Tu va rojê dî qenc bûyî tu îro neqenc bûyî. Helbûkî gereke tu îro ji duho qenctir be çimkî tu îro bi rojî. Îro Pêxemberê me aleyhîsselam dibê xeberê nexweş nebêje di rojê de û bi însan re re jî şer neke. Yanî bahane öğretmiş neke. Ema însanekî ku xebereke nexweş got û tu pê re jî têkevê mucadelê û çatişmê û şer, ew rojî tu ti xêrê jê nabînî. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê gelek însan hene bi rojî ne ema rojiya wa sadece tîbûn û birçîbûna wa ye. Yanî ti xêrê ji rojiya xwe qizinç nakin çunku bi xelkê re şer dikin. Çunku bi xelkê re xeberê nexweş dibêjin. Çunku tiştê nebaş dikin ew rojiya wa ti feydê nadê wa. Pekî himeqa kat û liqayî te hat. Yanî bela xwe te da. Te aciz kir, bêje bê çi? Bê înnî saîmûn. Ya bê birakê meha Remezanê ya, em dilê hev nehêlin, em teb rojî ne, em misilman in, ya qişmîşî me nabê, çi bike tu ji bin ve bigire. Wê rojiyê bêne bîra wî, belkî ew jî ji wê ehmeqiya xwe vegerê. Pêxemberê me aleyhîsselam Dibê wellezî nefsu Muhammedin biyedîhî lexulûfu femmis saîmî atyebu indallahi min rîhil misk. Dibê bêhna devê însanê bi rojî. Tedî normalde însan wextê birçî dimênê bêhneke nexweş devê însan dertê. Çunkî mîde vala ye bêhna nexweş devê de yekî dertê yek naxwazê ku ew însan nêzî yekî bibê. Ha işte ew bêhn yani ew bêhna ku vêga ji devê însan tê di meha Remezanê de te'ma devê kî nexweş e, ew bêhna ji devê însan tê ji bêhna miskê li cem Xwedê xweştir e. Yani bêhna miskê jî li cem Xwedê diha xweştir e. Çimkî ew însan ûrê xwe ji bo Rebbê xwe vala hiştiye, tiştek nexwariye, tiştek nevexwariye, Ji cinsel ilişkê xwe muhafaza kiriye, ji ber wilo ew însan li ba Xwedê pir qîmetlî ye, pir değerlî ye. Yê Pêxemberê me aleyhisselam dibê însanê gorojî digirin di kêfê we hene. Yek jê got bê êvar û ce xwarin xwarine deyne ber yekî û yek li hêviya îmam dimênê ku muezzin dimênê ku azan bidê. Wextê azan jî didê û yek dirajê wê avê û yek dirajê wê xurmê û yek dibe xwê weke ku yek nû hatiye dinyayê. Ew qasî li xweşiyayekî çi ku yek berdaqek av dibixwe. Tedî can hinek berê dibêjin dibê te'ma tişta nemaya. Helbûkî hingî em dixwin, hingî em dixwin, hingî em dixwin heqeten jî ne bêhnek û ne tiştek tê me. Ema vêga em bi rojî ne, em ber firnê re çin bêhna nan tê me. Em ber Kebabçî re çin bêhna goşt tê me. Em ber tişekî panîr re çin bêhna panîr tê me. Ema wextê ku em ne bi rojî ne ev bêhn nayêne me. Ji wextê însan rojî digirê ew însan wextê dibê wextê fitarê kêfxweş dibê. Çima dibê elhemdulillah hem rojiya xwe girt û hem jî ez gihame fitarê. Û ya diduwa jî we îza leqiya rabbehu feriha bisewmihi. Wextê ku giha Rebbê xwe jî Û Xwedê Teala got, Ebdê min tu bi xêr hatî, tu ser çava re hatî. Ka tu ji bo vê rojiya xwe çi dixwazî? Kerem ke, ji bo ku te rojî girtiye hat vî deriyê reyan re here cennetê, wî çaxê jî însan wê pir kêfxweş bê, wê bê şikir ji Xwedê re, got min li dinyayê ev rojiya ku Xwedê emrê min kir, min ji xwe re girt û bê çawa tawsiye li min hate kirin, min bi wî şikilî girt. Yanî em va tişta ji we re dibêjin, em dibê mesela gereka halo bê halo bê, ev gotin ne gotinê me ne. Ya ji Quranê em dibêjin, ya ji sineta Pêxember aleyhîsselam em dibêjin, ê gereka em vana uygulamîş kin heta ku em xêra xwe jî qizinç kin. Xwedê Teala ji me we tev de razî be înşallah. Xwedê rojiya me ji me teva qebûl bike înşallah. Xwedê Teala. Me li cinetê bênê ba hev û em tev de di wî dêriyê reyan re di derbas bibin û em bigihine felahê, xilasiyê, Xwedê Teala bixê nesîbê me tev de înşallah. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.